Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedinil emin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî xuşk û birayên Misliman, em ê îro di sohbeta xwe de behsa fezîleta meha Remezanê û mukafata rojîgirtina di meha Remezanê de bikin. Meha Remezanê meha efûkirina guneha ye. Meha xilasbûna azadbûna ji ezabê cehennemê ye. Meha ku Xuda Celle Celalu pir rehm û bereketa xwe li mirovên misliman dike û gelek xêr û mukafata didê mirovên ku di meha Remezanê de rojî girtin. Pêxemberê Xuda silavên Xuda li ser bin di hedîseke xwe de dema ku behsa fezîleta rojîgirtina di meha Remezanê de dike wiha dibêje. Men same Ramadane îmanen ve ihtisaba gufire lehu ma teqeddeme min zenbih. Çi mirovê bawer bike ku rojiya meha Ramazanê ferz e û rojî bigire û hêviya xêra wê jî ji Xuda Celle Celaluhu bike, gunehên wî yê bihûrî yê kevin têne efûkirin. Di hedîseke qudsî de pêxemberê Xuda silavên Xuda li ser bin di derheqê xêra rojîgirtina di meha Remezanê de wiha dibêje. Qal Allahu Teala Kullu amel ibni Ademe lehu illa siyam fe innehu li ve ene uczî bih. Tevahiyê emel û îbadetê kurê Adem ji bo wî ye, ji bilî rojiyê. Rojîgirtin ji bonî min e, ez ê xelata wî, mukafata wî bidimê de. Di hedîseke xwe de Pêxemberê Xweda silavên Xweda li ser bin, behsa wa diyariyê ku di meha Remezanê de hatine dayîn ji vê ummetê re dike û wiha dibêje, U'tiyet ummetî fî şehrî Remedane xemsen lem yu'tehunne nebiyyun qeblî. Di meha Remezanê de pênc tişt hatine dayîn ji ummeta min re, pêşiya min nehatine dayîn ji ti pêxembera re. Emma wahidetun fe innehu iza kane evvelu leyletin min şehri Ramadan nazarallahu azze ve celle ileyhim ve men nazarallahu ileyhi lem yuazzibhu ebeda. Ya yekemîn dema ku dibê şêva ewilê meha Remezanê Xuda azze ve celle bi nezara rehmê li ummeta min dimeyzênê, Çi kesê ku Xuda Cele Celaluhu bi nezara rehmê lê binêrê, êdî wî ebedî nadê ezabdayîn. Ve emme saniyetu fe inne xulufe efwahihim hîne yumsûne etyebu indallahi min rîhil misk. Ya duyemîn, dema ku li mirovê rojger dibe êvar, ew bêhna devê we li cem Xuda Celle Celaluhu ji bêhna miskê xweştir e. Ve emme salîse fe innel melaîkete testagfiru lehum fî kullî yewmin ve leyle. Ya sisiya her roj û şev melaîketên Xuda Celle Celaluhu ji bo wî mirovê ku rojîgirtî daxwaziya efûkirina gunehên wî dike da ku Xuda Celle Celaluhu we efû bike. Ve emme rabi'e fe innallaha azze ve celle ye'muru cennete feyekulu leha iste'iddî ve tezeyyenî li'ibadî evşeke en yesterîhû min te'abi'd dunya ila darî ve kerametî. Ya çara, Xuda Celle Celaluhu emrê cennetê dike û dibêjiyê de, Ji bonî ebdên min xwe hazir bike, xwe spehî bike, xwe bixemlîne. Ji ber ku nêzîk bûye ku ebdê min ji te'b û meşeqeta dinyayê xilas bibe û ji bonî ku sirehet bikî werê bel welatê min, werê bi bel îkram û mêvandariya min ve. Û emmel xamîse fe innehu îza kane axiru leyletin xeferallahu lehum cemî'a. Ya pênca, dema ku dibe dawiya şêvê, Xuda Celle Celaluhu gunehên we efû dike. Feqale raculun minel qewm ehiye leyletul qedr? Feqal la, elem tera ilel ummali ye'melune Feîzâ feragû min e'mâlihim wuffû ucûrehum. Sehabiyekî ji wayê ku li wê dê hazir pirsî û got. Ya Resûlê Xuda, ma ev şêv êvara Leyletul Qedrê ya? Pêxemberê Xuda aleyhî selatu weselam wiha bersiv da û got, Ma tu li însanê şixulker yê xebatkar nanêrî? Dema ku ji îşê xwe vala dimênê, îşê xwe xelas dike, ücreta wa tê dayîn ji wan re. Her wisa her êvar ji meha Remezanê Xuda Ezze we Celle jî ummeta pêxember efû dike. Gelî guhdarên ezîz! Em tev qedr û qîmetê vê meha Remezanê bizanibin. Di vê meha mubarek de em wezîfeya xwe yê ebdîtiyê bi awayekî herî spehî û taze pêk bînin. Em di vê mehê de ew rojiya ku Xuda Cele Celaluhu li ser me ferz kiriye em bigirin. Da ku Xuda Ezze we Celle ji me razî bê û gunehên me efû bike. Me bi ceneta xwe şa bike. Em tev sehîfekeke nû di jiyana xwe de vekin. Em xeletî û gunehên ku me kirin em ji wa poşman bibin. Em lêborîna gunehên xwe ji Xuda Cele Celaluhu bikin û em xwe ji gunehan û ji wa tiştên ku berê mirovî didine ber li guneha ve xwe ji wa dûr bikin. Ew ortamê ku mirov ji Xuda dûr dikin û berê mirov didine ber riya nebaş, em neşine wa ortama. Em meha Remezanê neguherin, bila meha Remezanê me biguherê. Em wê huzûr û kêfxweşî û menewiyeta meha Remezanê xira nekin. Em xwe bi sebeb rojiyê terbiye bikin û em xwe ji tevahiyê pîsîtiya û tiştên ku Xuda men'a me jê kirî bi rojiyê xwe ji wa dûr bikin. Em exlaqê xwe û mirovatiya xwe bi hikmeta rojiyê rast bikin. Xuda Cele Celaluhu me ji xêr û bereketa meha Remezanê bêpar nehêlê. Xuda Cele Celaluhu rehma xwe mîna baranê bi ser me de bibarênê û me ji ezabê cehnemê biparêzê. Amîn. Hûn tev siparê Xuda Cele Celaluhu bin, bimênin di xêr û xweşiyê de.